Afganên Gulînî û dijîn him li hember vekişîna hêzên Amerîkayê û him jî li hember desthilatdariya Talîban li taxa Manhattanê çalakiyek lidarxistin. Çalakvan Şebnem got ku ew bi xwe li Amerîkayê ji dayîk bûye. Lê dê û bavê wê 20 sal berê ji Afganistanê hatine Amerîkayê û ew hem ji bo malbata xwe û him jî ji bo mirovên ku wek malbata wê ne îro beşdarê vê çalakiyê bûye. Ez li verî hewl dem ku em dikarîn çend dostan ji Afganistanê derbexîn. Pêdivî Afganistanê biharîkariyê heye. Mirovên me li wê rê dirawşeka dijwar dane. Hin soz ji mirovên me re hatîne dan, lê nehatîne bicihînan. Divê harîkarî hebît ku mirovên wekî me jî bikarin biçine welatî. Michel Nedim jî dema 5 salî bûye bi dayîk û xwişka xwe re hatiye Amerîkayê û xwe wek penabereke şer bi nav dike. A few years ago, girls in Kabul were not allowed to go receive education past the age of 12. Heta çend salan berê li Kabul kiçên ku 12 salî mezintir nedkarîn biçine dibistanan. Ev jî nakokiya navbera min û kiçên wê rê de nîşan dide. Eger ez jî xerabim di nav hişên min de heye, ka çend sal ji me çûn da ku jin bikarin biçine ji derve yan jî biçine xwandingehê. Gelek xwîn hatiye araştin û gelek kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Enver Şemt jî got ku îro armanca wan ev e ku hişyariyekê bidin da ku mirovên niha li Afganistanê dijîn bila neyên ji bîrkirin. Eger berî 40 salan malbata min ji Efxanistanê nehatiban, niha malbata min ne li Amerîka bûn. Ez niha neçûme zanîngehê û derfeta min ya jiyanê tune nebû. Em jî hez dikin ku em xwedî kîjan derfet bûyn bila mirovên wekû me jî xwedî eynî derfet bin. Hêjeyê gotinê ku Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagonê roja şemî ragihandibû ku Amerîka dest bi vekişîna hêzên xwe ji firokxaneya Kabulê kir. Di heman demê de Amerîkayê ragihand ku wan di êrişeke esmanî de du çekdarên Grupa Devleta İslamî ya li Afganistanê kuştin û yekî din jî birîndar kirin. Amerîka dibêje ew her du çekdarên Devleta İslamî plankerên teqîna Kabilê bûn ku di encamê de 13 serbazên Amerîkayê û bi dehan sivîl hatibûn kuştin. Her wiha Serokê Amerîkayê Joe Biden got ku bi daviyanîna hebûna Amerîkayê ya leşkerî li Afganistanê biryareke rast e û ew hevil didin ku alîkariya derxistina karmendên Amerîkî hevalbandên xwe û Afganiyan dikin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.